Silav û rêz, ez Dexîle Şemo ji stûdiyên Dengê Amerîka lêre li Washington bi xêr hatina we dikim di vê bernama taybet de li ser hilbijartinan li Amerîka. Ez bawer dikim proseyê hilbijartinên Serokatiya Amerîka dirêjtirîn proseyê hilbijartina ye li cîhanê ji bilî ku ew proseyek dirêj e ew têra xwe aloz e jî. Di qonaxa yekê de berbijarên partiyan her yek di nav partiya xwe de ji xwe re li piştevana digerin heta ku bide amade bibe ji bo bibe berbijarê partiya xwe ji bo berêkaniyê ji ji Koşka Spî re. Ev proseye nêzîkî pênc mehan vedikêşe. Ev proseye çawa tê kirin û niha di çi qonax de ye? Ji bo vî behsî em mêvandariya sê şarezayan dikin, Birêz Roj Elî Zala xwendkarê diktora li Zankoya George Mason, herwesa Sîrwan Qiço rojnamevan lêre li Dengê Amerîka, Kak Çeto Ozal xwendkarê masterê yê siyasetên nêvneteweyî û diplomasiyetê li Zankoya World Learning lêre li Washington. Gelek bi xêr hatin, spasiya we dikem û nehatine stûdyoyên Dengê Amerîka. Spas. Kak Roj, encamekanî Wisconsin ştêkî seyr bû. Her çende bo nimûne behsî komariyekan bikeyn, Donald Trump her li pêşewe ye. Kesî duwem ke Cruz bû, serkewtinekî zor gewreyê hêne. Li demokratekaniş Hillary Clinton dîsa li pêş e ta êstaş, belam lew hilbijartinanê Wisconsin Bernie Sanders serkewtinekî gewreyê hêne. We dilêm ke eme qonaxêk bû. Bo. Na be teekîd ew با بڵێین ئەنجامەکانی ویسکانسن بۆ بێرنی ساندەرز و بۆ تێد کروز بە تایبەت بۆ بێرنی ساندەرز هەندێک بەوەیان ناودەبرد بە ڤاکسینێک لەسەر شان با بڵێین ئەو کامپینی بەرنی ساندەرزی زۆر بەرەو پێشترەوە برد و کاریگەری زۆر لەسەر ئەوەی دەبێت کە بەرنی ساندەرز چۆن لە نیویۆرک کامپینی خۆی وە پێش دەخا با بڵێن چەندێک پارە لە با بڵێن ئەوەی ڕیکلام و شتی وا سەرفەکە و چۆن کامپینەکەی ڕێکخا لەبەرەوە بەرنی ساندەرز بەڕاستی پێویستی بەوە بوو و تێد کروز بە هەمان شێوە بەڕاستی پێویستیان بەوە بوو کە ئەو لەو هەڵبژاردنە دەنگێکی باش بێنن تاکو بتوانن ئەو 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 تەوژمەی کە هەیە با بڵێین ئەو جۆش و خرۆشەی کە هەیە بەردەوام بێت. سیروان te çi di van hilbijartinên Wisconsin de dît? Tişkê gelî balkêş bû lê tişta a herî balkêştir ku Clinton heta radeyekê zanîbû encamên Hilbijartinên Demokrat li wîlayeta Wisconsin wê çi bane ji ber wilo berî wê bi wext hatibû New York û amadekariyên xwe yanî ji bo kampêna xwe li New Yorkê dikir. Xuya bû bi rastî jî Sanders ji pêş de encam diyar kiribûn yanî û me dît bi rêjeyeke gelkî mezin bû. Helbet ew yek bandorê li hilbijartinên yanî li encamên giştî ên Demokratan nakin ji ber ku Clinton gelekî pêş de, Clinton gelek super delegate ew delegeyên nûnerên ê partiyê kom kirine ji ber wilo gelekî li pêş Sanders e. Lê li aliyê Demokrata tişta a balkêş ku bi rastî ê min bala min kişand min hizir dikir ku wê John Kasich dengekî baş bi dest xîne ew yek ne nebû ji ber ku Kasich bêtir nêzîkî nermrê ye, komarîkî nermrê ye. Û gelek kesa bi taybet em bêjin kesên Partiya Komarî ê ku hêviyên xwe li ser kesekî nemrê wekû Kasich danîbûn taybet li dijî kempêna Trump têk çûn bi rastî. Ji ber wilo her kes matmayî mabû nizanîbûn erê rast dizanîbûn Trump belkî di rêza dua bê lê digotin wê Kasich tiştekî bike. Lê encamek baş nebû ji Kasich re. Lê her wî hêvî heye niha em ê bên ser wê meselê ka hêviya wî di ku dirî de ye. Kak Çeto. Niha bi giştî ev hilbijartin tu çawa dibînî, çawa birêve diçin? Yan qonaxa bê wê çawa bi taybet jî New Yorkê? Niha li Wisconsinê dijwar bûye, yani hevrûkariya her du partiya dijwar bûye. Ya nav komariya de eslê xwe Trump û evî dîke ev Ted Cruz navenda wan de gelekî hevçûn hene. Bi aliyê evê ve, aliyê komariya ve, di lexê jor ve ew komariyet mezin gelekî piştewaniya Trump nakin ji ber ku heta niha hevberokanî nabeyna ew de bû, nabeyna namzeda de bû. Belê niha komarî bi pitir Awayekî stratejîk dinêrin. Kanê vê çawa li dijî demokrata ew bikarin ku namzedekê wisa rakin ku ew serokatiyê wergirin. Vêca ji ber vê hindê bo her dukan jî zor gelekî girîng e ew hilbijartinê New Yorkê. Belê. Çi çaweran دەکری لە نیویۆرک و ئۆریگان، کالیفۆرنیا، ویامینگ چەند ویلایەتی گرنگ ماون بەتایبەت نیویۆرک و کالیفۆرنیا. لە نیویۆرک بە تایبەت ئەوەی کە هەتاکو هەتاکو ویسکانسنیش نەبرایەوە زۆر کەس پێیان وابوو کە نیویۆرک ساندەرز مەجالی نییە لە نیویۆرک بەرێتەوە. بەڵام دوای ویسکانسن ئەو گۆڕانکاریە کە پێشتر تۆ ئاماژەت پێکرد دوای گۆڕانکاری کە دروست بوو لە ویسکانسن ئێستا ساندەرس و کامپینەکەی کە خۆشیان زۆر بە شێوەیەکی تر باشتر ئامادە ئەکەن و ئەمەلی ئەویان هەیە هیوای ئەویان هەیە کە نیویۆرک ببەنەوە ولاتە گەورەکانی کەش ببەنەوە. باشە برادرینا یعنی ئەف هەلبژارتنی سەرۆکاتی ئەمریکا هەرچەندە ئەم نونە لە ئەمریکام بەلکی ئەم هەر چار جنوب ئەمریکا لێ ئەم ژ ئەمریکیا دبیسن یعنی تشتێک وەسا نەدیە ئەف هەلبژارتن یعنی بڤی ڕەنگی بێنکردن بڤی شێوەی بۆ نمونە دۆناڵد ترامپ تێ بە ئەشکرایی دژاتیا مسلمانە دژاتیا پەنابەرا دکە دژاتیا مەسەلین ئازادیین کەسایەتی دکە لە ڕەخێکی دی ئەم دبینن دموکراتن یەک هاتیە و پێش دکەڤە تێ تاوانبارکردن و کۆمەنیستە. لێ ئەم بەحسی ترامپ بکەین بەری ئەس پرسیارش وە بکەم مە گوتنێک وی هەیە دەما ئەو بەحسی مسلمانە دکە و چاوە ئەو دخوازە ئەگەر بوو سەرۆک مسلمانە ژ ئەمریکا دەرێخا ئەم گۆی خۆ بدەنوی ئەم ڤەگەرن جەموە. Thousands and thousands of people. We have no idea who they are, where they come from. There's no documentation. هەزاران هەزار خەڵک دێن، ئێمەش نازانین ئەوانە کێن و لە چ شوێنێکەوە دێن. ئەوانە بێ بەڵگەنامەن. من پێتان دەڵێم، ئەگەر من ببم بە سەرۆک، ئەوانە دەگەڕێنمەوە بۆ وڵاتانی خۆیان. دەبێت هەروا بکەین. هیچ بژارێکی ترمان نییە. سیروان، وەکی ئەم گوێ خۆت دەن ترەمپ چاوە دژاتیە دیکە و ئاشکرای دگەل هەندیژی پێش دکەڤە هەتا نهاژی کەس نەکاریە خۆ نزیکی بکە چ چێ دبێ چ مەسەلەیە؟ دزان وەختا ترامپ کەمپێنا خۆ راگەهاند ji bo serokatiya Amerîka gelek xelkê ew bi cîdî dînistin digo ev kesekî hatiye belkî çend meha ji bo mesela dilê xelkê xweş bike wekû entertainment yanî xelkê ew bi cîdî wernedigirt hêdî hêdî heta bingeha xwe ava kir û me dî heta niha di rêza yekê de ye nih xelkê îca bala xwe danê. Wek te got yanî Trump bi gelek şêwe ye, ne berbijarekî tradisyonel e yanî ne kesekî tê ku bi şêweyekî diplomatîk li gel dengdara diaxive ya li gel hevrikê xwe diaxive. Ji ber wilo tiştekî şoreşek bi xwe ye yanî şoreşek ne ne belkî pozîtîv bi wekû welek Emerîkî dibêjin gelek tiştên xirab û negatîv jî bi xwe re anîne. Lê Trump têgeheke ne konsepteke ne aniye nav kempeynên hilbijartinan serokatiyê li taybet li Emerîka. Ew dibîne piraniya tiştên ku li Rojhilata Navîn çêdibin mesela rêxistinên terorîst wekû DAIŞ derketina wan wan tişta eyn li ji dike xizmeta kempeyna xwe de yanî bi şêweyekî gelekî zîrekane bi rastî ta tevî ku ew tim dibêje em tev dizanin ku ku ezmûna wî wekû siyasetmedar tune ne wekû Ted Cruz e ya heta ê derket Rubio zane çawa wan tişta têxe xizmeta kempêna xwe. Û zimanekî tund jî. Rast e. Lê xelk ji wê yekê hez dikin ji ber ku xelk dibînin. Ez divê pirsiyarê ji Çeto bikim çima xelk ji wê tundiyê hez dikin? Niha Amerîka ji dinyayê veqante niye. Bûyerên global li dinyayê de li ew bûyerên li Parîsê, li Belçîkayê, li Berlînê, li Londonê, li Enqerê hemû tesîra xwe li ser Amerîka jî dikin. Vêca niha Bi aliyekî global dinya aloz e. Ew aloziye xwe di nav kampanya hilbijartina re jî ew dike, xwe nîşan dide. Her çend jî Amerîka li evê dûr be, li Ewropa û Rojhilata Navîn dûr be an jî Asya dûr be, ew bûyerê vêrê lêre xelkê ditirsîne. Vêca Trump hemû kampanya xwe li ser tirsandina wan bûyeran daniye û serfiraz e jî dike ji ber ku Emrîka li van tesîrê dibû DAIŞ'ê û. Nav komariyan de. Belê, Nav komariyan de. Eger min ruxsetan be ew bûyerên ke ew kak Çeto bas dike bi tekîd giringî xwe zor heye. Belam ewey ke min dibînim li li bilên diyardey Trump pêm waye dû rehendî جیاوازی هەیە ڕەهەندێکی ئابووری و ڕەهەندێکی کۆمەڵایەتی. ژمارەیەکی زۆر لە ئەمریکیەکان لەوانەی کە بەتایبەت ئەوەی شوێنە دوورە دەستەکان لە ڕووە کۆمەڵاتێکەوە دەڵێن ئێمە بێزارین لەوەی کە ژمارەیەکی زۆر نەک تەنها پەنابەر ژمارەیەکی زۆر ئاوارەش لەم وڵاتان مەکسیکی دێن ئەمە دێنەوە دێن و لە ڕووە ئابووریەکەشەوە ئەوان کە گرفت یان یان کێشەکان پێیان وایە کێشە دروستەکان یان هیچ نەبێت دەیانەوێت کە وڵاتەکان با بڵێن بە بە شێوەیەک بمێنێتەوە کە هێندە بیانی نەیەتە نیە ئەو وڵاتە. بە تایبەتش ئەو تەقینەوانەی کە لە برۆکسل بوون لە پاریس بوون. ئەوەندەی تر دەیان ترسێنێ بەڵام بەڵام بەڵێ بەڵام مەسەلەکە تەنها لە ئاوارەی موسڵمان ناپێچ نابەستنەوان بە تایبەت مەکسیکیەکان و ئەوانەی کە ئاوارەی وڵاتانی تر دێن کێشەی ڕاستی یەک تشتی کە هەیە. کاک چەتۆ ئەگەر دەستوری بدەمێ ئەمێ هەرن ڤێ ناڤبڕی و ئەمێ دیسان ڤەگەڕێن. باشە. Careke dî bi xêr hatin stûdiyên Dengê Amerîka vî behsê taybet li ser hilbijartinên Amerîka û bi taybet jî hilbijartinên pêşîn ku niha tên kirin. Kak Çeto te dixwest tiştekî bêjî em têbîniyekê li ser gotina Kak Roj. Niha ew bûyerên ku li ewê çêdibin li Amerîka çêdibin bi rastî milekê xwe yê aborî jî heye. Heta dawiya sedsala serê şerê cîhanê di dinyayê de li Amerîka Rojhilata Navîn û bijim li Ewropayê li Amerîka aboriya li ser liberal diçû. I mean ew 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 aborî çêdibe. Heta pişt û evê jî pişt û şerê cîhanê duyem jî kê dewam kir. Paşî ew li aboriyê de li ew ekola Keynesian ekonomîk derket. Ew heta saet 170 970 ew dewam kir. Vêca heta hingî Amerîka welatekî mezin bû, gelekî gewre bû, gelekî zengîn bû. Her kes tata lêre ew dikir yani bi xwe janê peyda dikir. Welatê bextewariyê bû. Belê paşî 1970 ew aboriya Amerîka piçekî serjor da çû. Vêca di heştê da jî kê ser û nû li ew saziyên wekî IMF û Banka Dinyayê dîzaynekî nû kir, neoliberalizm em dibêjinê li ser wan diçe. Vêca ew di bingeh de gelê Amerîka niha mesela yek saeta karkerekî bi awayê fermî asgarî ücret em dibêjinê ew ewa keda herî kêm heft panqanûn tu niye. Li dinyayê de gelekî li welatên sêyemîn jî hindek kêm niye. Belê. Niha hinek wilayetên Amerîka bûye 15 jî. Bûye 15 jî ew ew fermî federal federal fermî zor kêm e. Yani nerhetêkî zor mezin tu nav gel de jî heye tu Belê. Em bên diyarda Trump ku bû ez ez xwe dibêjim diyarde ye. Demokrat bû nimûne xelkê ditirsînin dibêjin ev lêdana behayên Amerîka ye. Heta çend dî ev rast e? Te divê tu serê xwe dijînî. Rast e bi rastî bi rastî jî wilo ye. Ji ber ku Trump gelek têgehên nuh anîne nav siyaseta Amerîkî yan danûstandina bi siyaseta Amerîkî yanî ew konsepta hilbijartinan yan kempêna bi xwe jî yanî Lê li aliyê din jî bi rastî divê meriv ji bîr neke Bernie Sanders bi xwe şoreşek e yanî heger ew dibe xwe nayê xwe dike şoreş lê bi rastî jî şoreşek ev tiştê. Sanders şoreşek û şoreşeke siyasî ye. Sedî sed. Lê Trump diyarde ye gelek tişt bi xwe re anîne yek jê meselen wek dibêje li ber zimanê xwe nanarî yanî tişta di serî wî de di dilî wî de li ser zimanî wî ye dibêje û jê re çê dibe û bi rastî ro bi ro piştevanên wî her bêtir dibin. Xelk bêtir li dora wî kom dibin. Gelek siyasetmedara jî meselen kesnî wek Chris Christie ku heta berî çend roja jî di nav kempênê di nav hilbijartina de bû niha piştgiriya wî de. Kesnî din jî wekû yanî Navdarên komariyan dikim kak Sîrwan divê ez gotina te bibirim. Em behsê kongre bikin. Her çend Trump li pêşiyê ye û em hemû dizanin jimareka jimara nûnerên ku dengê xwe bidin wî bo konferansî kongreyî pitir ji her kesî dî. Lê diyar e Tê gotin ku nikare wê jimarê bi dest ve bîne. Nizam jimare bi duristî çend e ji bo ji bo komariyan? 1237 1237 ji bo komariyên wî niha 743 hene. Bawerî nîne ku wan jimarê bi dest ve bîne heta bikaribe bêje ku temam kesî dî nîne bitirşmin. Loma bawerî heye ku konferansê wan ê partiyê tiştekî cuda bikin. Yani tiştekî ku Amerîkî dibêjin surprise be. Heta çendî ew ew pêşbîniya rast e kak? Ev ew fikreyekî gelek bilawe lê nêw komariyەکانە هەر لەبەرەوەشە کە جۆن کەیسک یەکێکە لەوانەی کە ژمارەی دەنگەکانی زۆر زۆر کەمە تاکو ئێستا 143 شاندی بردوێتەوە بەڵام هەر ماوە هەر دەمێنێتەوە نیە هیوایەکە هیواکە ئەوەیە لێرە ئەگەر بێت و ئەوان لەبەرەوەی کە زۆر کەس دەزانێت ئەوانەی کە لە کۆماریەکان زۆریان لەگەڵ ترامپ ناڕازین زۆریشیان بە تێد کروزیش ناڕازین بەهۆی ئەو قسانەوەی کە دەیکات لەبەرەوە ئەگەر بەم شێوەیە بڕوات ئەگەر ئەگەری هەیە ئەگەرێکی زۆر هەیە کە تێد کروزیش عەینی ئەوەی کردووە قسەیەکی تێد کروزم هەیە ئێستا لە پشتی سەرکەتناوی لە ویسکانسن وی ئەف بەحسە کرد وی ئەف تشت ئینا گۆڕی ئەم گوێ خۆ بدەن وی ئەم دیسان ڤەگەڕ جەموە. Either before Cleveland. Çi li berî Cleveland yan li konferansa Cleveland, em ê pêk ve piraniya nûnerên kongirê bibeyn û pêk ve em ê ji Hillary Clinton bibeyn. Kak Çeto min dixwast ez behsê diyarda yan şoreşa Bernie Sanders bikim. Lê berî hingî ku Demokrat. Me got Trump we dikin ku baweriyên Trump xeter in li ser bihayên Amerîkî. Te baweriyek heye li eger ji me re bi kurtî behs bikî ji bo em behsê Bernie Sanders bikin, behsê demokratan bikin. Belê niha em baş dizanin ku Amerîka welatekî pir netew e, pir ziman e û pir çand e. Lê Amerîka eslê xwe welatekî koçberan e. Ya niha gotinên Trump, argumentê Trump li dijî koçberan e. Ja ew welatê ku ser koçberan hatî, ser pişta koçberan hatî avakirin, niha pişta xwe dide koçberan. Yani Trump wisa dike. Ew gotinê Sanders e, Bernie Sanders e pir cih dane. Û gelek Emrîkî jî bi piranî jî kê cahilên Emrîka li gelekî piştevanî didenî. Komarî dibêjin ew komunîst e û tu dî komunîst dibêjî yekî komunîst li Amerîka tirs jê heye. Ca ev ev stratejîya kampênê ye yan jî bi rastî Sanders bîr û boçûnên komunîstan e. Bar kim Sanders ne komunîst e, Sanders ew yani sosyal demokrat e. Yani nabeyna komunîzmê û sosyalîzmê û sosyal demokrasiyê gelek ferq heye. Niha em bînin ew welatên Îskandînavî yê Ewropî gelek li gel sosyal demokrasî ve diçin. Lê ca lêre ew helbet da ku milet ditirsîne dibêje ew komünîst e, nexwe ne komünîst e. Heke bêjî sosyal demokrat e, milet jî natirse. Lê be ew parçekî ew ye, parçekî hilbijartinê ye. Lê bi rastî kekê Dexîl, bi rastî têbîniyek min li ser wê yekê heye. Ne gelek tiştên ku Sanders anîne holê, yanî ew tiştê ku dixwaze bîne ber nav bernameya wî siyasî de, Bi rastî li welatên Iskandinavya yanî ew welatên ku sosyal demokrat tê desthilat in hene. Hene hene. Yanî tiştekî ji bo Amerîka nû yê rast e. Amerîkî ji bo çi rexnê lê dikin? Ne tenê komarî lê belê Amerîkî bi giştî dibê ev tiştê ku Sanders dibêje, ev şoreşa ku Sanders bi xwe re aniye li dijî binçîneya aborî û civakî û siyasî ya Amerîkayî ji ber wilo dibêjin ew tiştê ku ji derve aniye nikare li ser erdê li vê dekê bi cî bîne. Belkî belkî ev tenê tişta ku li dijî Sanders di pêşerojê de bisekine. Ew tiştekî rast e ku li hemû Ewropayê zanko yanî piranî Ewropayê zanko bê pare ne. Bê pare ne. Ew tenduristî yanî tenduristî bê pare ye. Wekû dî Emrîka welatekî herî zengîn ê dinyayê ye. Em li dibînî heke belkî ewa wan Rêza sîhê û xware yanî yek ji wan e ne yek jî hemû zengîntir ew e li tapê de ew e. Lê lê di mesela xizmetên saxlemiyê de û xwendinê de bin dikewîtin. Yani em berakene jiyana mirovan jî yani dirêj jiyana mirovan jî kê li Ewropa pirtir e ku ji Amerîka. Belê. Belam دەزانی لایەنێکی تری ئەوەی ساندەرز ئەگەر من یەک شتێکی کورت لێرە ئیزافە بکەم لایەنێکی تری ساندەرز مەسەلەی حەجمی دەوڵەتە حکومەت ببورە مەسەلەی حەجمی حکومەت ساندەرز کە بە کۆمۆنیزم و بەوانە تۆمەتبارەکرێت و تا ڕادەیەکیش خۆی باوەڕی بەوەیە کە دەبێت حکوومەت دەسەڵاتێکی زیاتری هەبێت لە هاوکاریکردنی خەڵک لە ژیانی ڕۆژانەیە. ئەمە لای کۆماریەکان بە تایبەت لای هەندێک لە کۆمارەکان ئەوان ڕاستڕەوەکان دەیانەوێت حکوومەت هەتاکو بکرێ بچووک بێتەوە چونکە ئازادی تاک بەرامبەر بە حەجمی حکومەت دەپێون بەو شێوەیە. تۆ بڵێی بۆچونەکان یان پلانی یان بەرنامەی ساندرز سەر بگرێ لە کۆمەڵگای ئەمریکیدا؟ ئیحتیمالێکی زۆری هەیە سەر بگرێ و من بۆ خۆم یەکێکم لەوانەی کە پشتگیری ساندرز دەکەم. ئەوە هاوڕێکانم ڕەنگە لێرە شتێکی جیاواز بڵێن بەڵام نامەویست ئەو پرسیارە لێ بکەم. دەزانم دەزانم بەڵام لێ مەسەلە چییە gelek di nav dengê wî di nav kesên genc de û xwendekaran de ji ber ku ew meselê ew Pêşniyarên anîne holê taybet di warê perwerdeyê ku divê xwendina a bilind bê pere be, divê gelek tişt di xizmeta. Ez ê pirsiyarê jî kak Roj bikim çunku hêşta xwendkarê zankoyê ye. Bi taybet ez ê pirsiyarê jî bikim sira bernameyê wî bû ji bo qerzê xwendkaran. Lê em biçine vê navbirê û dîsan em ê vegerin cem we. Careke dî bi xêr hatin vê bernama taybet li ser hilbijartinên Amerîka mêvanên min niha Roj Elî Zala, Sîrwan Qeço û Çeto Ozel lêre li stûdyoyên Dengê Amerîka ye. Helbet hevalan mesela piştevaniya xelkê penabere bi taybet ku Kurd beşek ji wan penabere pitir tên nasîn ku piştevanên demokratan e. Lê em dibînin maytêkirina komariyan di welatên ku Kurd tê de Pitir e û her çend Amerîka mayê xwe bike welatekî bi Kurda xweş e. Bo nimûne Iraqê, Sûriya, Tirkiye wana bi Iraqê xweş e. Digel hindî jî lêre li Amerîka. Kurd bitir demokrat in. Ez niza ev diyar de çi ye? Eger bi kurtî ji me re bêjin çunku me gotineke Hillary Clinton heye li ser mesela şerê DAIŞ. Belê bi kurtî ji ber ku komarî siyaseta wan î derve bêtir di warê maytêkirinê ye bi taybet li welatên ku dîktatorî lê heye û Kurdistan jî yek ji wan welata ye ku hatî perçekirin û her çar aliyên wê yanî hikûmetên zordar lê hene ji ber lo Kurd timî berê xwe didin komariya ku rojekê roja wê Amerîka were derbas. Lê Kurd dengê xwe didin demokratan. Kurdê Amerîka rast e ji ber ku rewş li hundir Amerîka tu li vê dekê tu wekû kesekî Amerîkî temaşeyî rewşê dike rewşa siyasî ji ber lo di berjewendiya xwe wekû kes wekû malbat û wekû civakek Kurdî li Amerîka tu bêtir bala xwe di wê yekê. Baweriya wan kandîda, kandîdên ku mayî pênc in li ser mesela şerê DAIŞ jî babeta giring e. Hillary Clinton behsê wêna dike kanê stratejiyeta şerê DAIŞ çawa be. Em guhê xwe bidin wê, dîsan ev mê vegerin cem we. Recent events have only reinforced the urgency of this mission. Rûdanên van dumahiyan erkê jinavbirina DAIŞ sepandiye. Divêt em li asêgehên DAIŞ li Iraq û Sûriyê bidin. Êrişên firokeyên hevpeymaniya li dijî şervan, rêber û jêrxana vê komelê çirtir bikin. Piştevaniya hêzên Ereban û Kurdan li meydanên şerî bikin û medeniyan ji wan biparêzin. Her wisa stratejiyek diplomatîk han bidin bo çareseriya siyasî ji şerê Sûrî re û şerê tîreyî li Iraqê. Kak Şeto ev siyaseta yan stratejiya ku Hillary Clinton behs dike di mesela şerê DAIŞ de tu bêjî bes be? Niha Hillary Clinton beşekî demokrata ye. Ew demokrat ew enî nêzî ku heşt salan li ew ê li ser kar in. Lê belê li dijî DAIŞ de her wekî ku em dixwazin her wekî Kurd dixwazin gelekî harmetî nedaya dayîn. Helbet ew dikin yanî li dijî DAIŞ parçekî herî girîng yê koalîsyonê ne li Kurdistanê û li Rojhilata Navîn de. Lê belê em di ser cih de cihê Rojhilata Navîn de dijî DAIŞê ku DAIŞ gelekî eslahê ewtir baştir û sofistiketir hene destê wan de ku destê Kurda de nîne. Veca heger Clinton bêjte Obama bila hindekî eslahê dike dide Kurda hingî ew siyaseta wan Dê pirtir realîst bîtin. Niha gotin pir in belê ca kiryar lazim e. Tiştekî din bi rastî em ez dixwazim lê zêde bikim ku siyaseta Clinton ya derve bi giştî, siyaseta wê giştî wek a Obamayê bi taybet şer berdewamiya siyaseta Obama ji ber ku ew bi xwe beşek bû ji rêveberiya Obama berî çend sala. Ji ber wilo yanî tiştekî girîng nayê holê eger Clinton hat û bû serok bi taybet di warê şerê dijî DAIŞ de ji ber ku wek te got berdewamî ye. Ya jê ya jê ku cihê ye mesela a Sanders. Sanders dibêje divê hevalbendên wan yên Ereb yanî welatên Erebî Sunî ew jî beşdar bêtir bi zexmek xurtir beşdar bibin da ku karibin şerê dijî terorê bi taybet dijî DAIŞ berdewam bikin. Kak Roj cê boşek lew kandîda nebû ke zor piştîwanî le Kurd dikir belam derçû piştîwanî başî nebû. Cê boş derçû cê boş li berê binemalê boş çend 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 carek با بڵێن حوکمی ئەمریکایان کردووە و یەکێک لەو شتانەی کە باس دەکرێت هەند با بڵێن کۆماریەکان لەگەڵ شێوازی حکومڕانی بۆشەکان ڕازی نین لەبەرەوە ئەوە لانێک بوو لانێکی تر جەبۆش بە تایبەت دانۆڵد ترامپ زۆر جا پێی تۆ تۆ کەسێکی شەرمنی تۆ کەسێکی کەسایەتی سەر هینت نییە سەرۆکایەتی نییە و ئەمەوێ بیبەستمەوە بۆ شتێک کە ئێستا باسمان کرد لەسەر داعش هەر لەبەرئەوشە زەختێکی زۆریان لەسەرە هەم کۆماری هەم دیموکراتەکان کە خۆیان وەکو کەسێک نیشان دەن بەڵێ من توانای ئەوەم هەیە کە بووم بە سەرۆک من داعش بەدوای داعشا دەڕۆم هێلری کلینتن لەو لەو ڕۆ لەژێر ئەو فشارەیە کە دێتە سەر با بڵێن مەنەسەوە دەڵێ من دەبێ وا بکەم جۆر بۆ جێب بوشیش ڕووبەڕووی هەمان شت بوویەوە بەڵام message ەکەی جێب بوش ئەو شتەی کە دەیویست بڵێ بە گەلی ئەمریکی و دەنگی پێ بباتەوە بە دیتنی من ئەو message ە زۆر جیاواز نەبوو بەو شێوەیە پەراوێز خرا. ڕاستە. یانی حەتا بێرنی ساندرس ڕەخنەی لە کلنتن دگرە کو چکو پشتەڤانیا شەڕ عێراقی بوو نها ژی وێنا دبێژە کو ئەمریکا گەلە خسارەتێک مەزن دا دوی شەر دالێ بگشتی ئەز بەحسی هەر پێنج کاندیدا دکەم دوین دموکرات و سێن کۆماری ژی گەلەک خوا ناهاوێژن مەسەلا عێراقی و شەڕێ داعش و مەسەلا پشتەڤانیا وان خەلکێ بەلێ ji ber ku kekê dexîl dizanin bê dengdarê Amerîkî çi dixwazin. Dengdarê Amerîkî li her du aliya çi komar çi demokrat naxwazin ku Amerîka careke din veger Rojhilata Navîn bi wî şêweyê ku çû Efxanistan û çû Iraqê. Belam bi heman kaşa dixwazin ke ba bilên tedexul biket li wê ke DAIŞ rege ştêk bo DAIŞ bike. Rast e bi şêweyekî ku leşkerên Amerîkî neyên şandin. Helbet dixwazin ku asta hêza Amerîkî li nav koalîsyona navnetewî zêde bibe. Lê tiştekî din li ser mesela Kurda ez dixwazim vegerim. Ji bo ji ber ku ew gelek yanî mesela Kurda nîqaş dikin. Di stratejîya her 5 kandîdan bi rastî tiştekî taybet hember siyasetek taybet bi Kurda tune ye. Yanî ew tiştê ku tê kirin jî di çarçoveya şerê dijî terorê dimîne çawa belkî rastî ev lê ê taybet di nav komara komariya de ku piştgiriya Kurda digirû dibê divê em çek çeka bişîn ji Kurda re Donald Trump e bêtir ji her du kandîdê din yên komarî û helbet ê demokrat. Û bawer nakim Kurd gelek hejê bikin. Yani ez nizam xortên Kurd em dibînin hejê nakin. Lê ew çi ew nîne yani çi rêje nîne kanê Kurd çend hejê dikin. Çi rêje çi lêkolîn nîne. Çi do? Kengê çi dam xorta dibînin em xelkê dibînin yani gotine belê rêjeyek nîne belkî mirov nizane kanê sada çend destekê dene Trump an çend dene Demokrat. بەس لایەنێکی تری ئەو هەر ئەو مەوزوعە ئەوەیە کە ژمارەی کورد لە هەموو ئەمریکا ژمارەی دانیشتوانی ئەمریکا 370 ملیۆنە ژمارەی کورد کەمتر لە 370 شتێک بەڵێ بەڵێ وەی ئەمریکا ژمارەی کورد 50 هەزار کەمترە یانی دەکاتە 0.0 ئینجا یەک یانی تۆ نەبووی بە کاریگەری نابە بەڵام مەبەست ئەوەیە یانی بەشداری سیاسی گرنگە کاک دەزانم ڕەنگە گۆڕانکاری نەکا بەڵام تۆ بچی دەنگ بدەی بە کاندیدی کە تۆ حەزت لێ بێ ئەوە شتێکی زۆر گرنگە. نا نا بە تەئکید مەبەستم لەوە نەبوو کە بەشداری ناکەن یان بەشداری دەکەن. باشە با بەشداری سیاسی کورد باس کەین. کورد خرابن یان باشن لە بەشداری سیاسەت لە ئەمریکا؟ بە حوکمی ئەوەی کە من ماوەیەکی پێویست لێرە نەبووم تاکو ئەو ئەو داوەریە بکەم، بەڵام ئەوەی کە من دەیزانم بە هۆی کەمی ژمارەی کوردەوە دیسان ژمارەی مەکسیکە ئیسپانیەکان بۆ نمە 55 ملیۆنە یانی کە 12% بەڵام بەشداری کورد گرنگە گرنگە بە تایبەت لە شارێکی وەکو ناشڤێل لە شارێکی وەکو ڕەشمۆر لە مێنەسۆتا یان لە ئەلکاهۆنی کالیفۆرنیا ئەم شوێنانە کە ژمارەی کوردی زۆرە دەتوانن دەنگی خۆیان بدەن بە ڕێگەی دەنگدان ناتوانن مەسەلەن کاریگەریی وا لەسەر لەسەر ئاستی نەتەوە دروست کەن لەسەر ئاستی بەڵام سەر شارەکان دەتوانن. سیروان کاک ڕۆژ خۆ دیار خۆ ئەشکەرە کرد گوتی ئەز پشتەڤانی ساندەرسم تو خۆ ئەشکەرە بکی. نا بڕاستی ئەز ئەشکەرە ناکەم ژبەر گۆ نە تو کاندید بدلێ من تنەن یانی هەگەر هات و داویا داوی مەسەلەن بوو کلینتۆن و ترامپ ئەز دەنگ نادەم بڕاستی باش کاک سیروان لە نێو هەموو ئەو چوار کە ئەو پێنج کاندید کە هەیە با بڵێن یەکێک هەر هەیە لە هەموویان کەمتر خراپ بێت. بڕاستی کەیسێک ئێمە ئێمە کەمتر خراپ نا یانی لێ کەیسێک گەلەک ئەز گەلەکیش سیاسەتا جان کەیسێک حەز دەکەم بە تایبەت سیاسەتا وینی ئابووری و سیاسەتا وینی شانسی گەلەک کێمە ئەگەر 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 کۆنگرە شتێکی نەکەت شتێکی سورپرایز کەیسێک چانسی وی گەلەکی کێمن لێ هێڤیا هێڤیا وی هین هەیە وەک بیستان تە بەحس کرد کۆنگرا گشتیا کۆماریان چەتۆ بەرامبەر تورکیا کەس بەحسی ناکا کەشوانات بەحسی تورکیا ناکات نهان تێکیلیên Tirkiye û Amerîka du sefhê gele mühim hene. Yek sefha şerê sar, bir jî sefha pişt û şerê sar. Niha Tirkiye û welatê wekî Tirkiye û Îran û Îraq û Sûriye hemû şerê sar da ew bûn yanî piranî li gor li ew hevêt mezin belê li van qereqolê wan bû. Belê. Belê ew hate guhertin. Ew gelek pêwîstî pê nîne. Ji ber aliyê jeopolitik ve vekî caran Emrîkayê pêwîstî bi Tirkiyeyê û dike nîne. Belê di endamek NATOyê û helbete giring e jî deqeyek yan kêmtir ji deqeyekê min maye. Ez wî wextî bidim کاک ڕۆژ بەڵام لەسەر مەسەلەی قەرزی خوێندن بێرنی ساندرس دوای سەرکەوتنی ویسکانسن قسەیەکی زۆر جوانی کرد لەسەر قەرزەکان گوێ لێ بگرین دێم وەڵامی جەنابت وەرگرین. Why is it that kids are graduating college? Ji ber çi xort ji zankoya derdiçin bi 3000, 50000 û 70000 dolaran deyndar bin û hindek caran bi dehan salan deynê xwendinê didin. Divêt em wan kesan xelat bikeyn ku perwerde dibin ne wan ciza bikeyn. قسەکانی ساندرس پێت خۆش بوو؟ بە تاکید ژمارەیەکی زۆری لە هاوڕەکانی کە هەیە کە مەسەلەن ماجستێرمان تەواو کرد و ماجستێریان تەواو کرد و تا ئێستا بەدوای ئیش ئەگەڕێن و ژمارەیەکی زۆر قەرز بە هەزارها دۆلاریان دێتە سەر بەڵام ساندرس نەک تەنها لەو ڕووەوە کە من وەک خۆم وەک پشتگیری دەکەم نەک تەنها لەو ڕووەوە کە خەمی خوێندکارێتی و خەمی ئەوەیەتی کە تۆ 50 هەزار دلار و بە 100 هەزار دلار و قەرزەوە و ئیشت دەست نەکەوێت بەڵام هەموو مێسجەکانی هەموو پەیامەکانی لەگەڵەوەیە کە هاوکاری ئەو کەسانە بکەین کە سیستمەکە هاوکاریان ناکات دەبێت ئێمە شتێ بکەین تا هاوکاری ئەوانە بکەین. ڕۆژ عەلیزانە خوێندکاری دکتۆرا لە زانکۆی جۆرج مەیسن زۆر زۆر سپاس. سەرچاوە. سیروان قەچۆ ڕۆژنامەڤان لێرە لە دەنگی ئەمەریکا گەلەک سپاس بۆ تەژی. سپاس. کاک چەتۆ زاڵ خوێندکاری ماستەری لێرە لە واشنتن دیسا گەلەک سپاس بۆ تە. زۆر سپاس هەرچەوان. و سپاس بۆ وە ژی تەماشەڤانێن دەنگی ئەمەریکا و کەناڵی ئێن ئاڕ تی هەتا بەرنامەیەکە دیە تایبەت لەسەر هەلبژارتنێن ئەمەریکا هەر شاد و بەختەوەر بن. خودا حافیز.